Cihê herî dûr ev xêzan diçinê de kolana sereke li Kempa Domîz e. Heşt zarokê Ehmed hene pênc ji wa xwedî pêwistiyên taybet in. Em ewlad bê 12 11 sal ev nexweşî li wan tê. Û ji not û şeşê ve ev nexweşî li wan daye. Yanî heta niha ti heyata me nîne. Xwedê weke însan in em çin eydekî, ne seyranekî, ne newrozekî, tiştekî em nikarin. Ema ala tûba ve girêdayî ne. Jiyanekê bi bêdengî derbas dikin. Kêm axiftin nav wa derdikeve. Dayik di hizra siberoja zarokê xwe de ye, heger rojekê nema karibe wan xwedî bike, wê çil serê wan were. Xwedê rojê me hema hetê vale em difikirin ji xwe re em bijin ya Rebî ez qurbana Xwedê. Niha sibî ev zarok em bimirin ka kî wa hilîne deynê. Gelekî jiyana me zehmet e wellehî zilamê min naşixulê ne erzaq e ne tiye wellehî xwarineke xweş li wa hezret e. Ji bajarê Dêrkê li Başûrê Kurdistanê koçber bûne bi hêviya dermanekî ji xwe re peyda bikin. Em xwe ji ber wa hatin meîşet zehmet bî. Me got em ê wa bin belkî min nazama derxin ji derve wa hema hema jiyana wa xweş be. Nikarin bimeşin bi zorê zimanê wa digere, lê Meryem hê hêvî nebiriye rojekê di qutabxanekê de were qebûlkirin û xwendina xwe bêrdewam bike. Resûl jî mîna xwîşka xwe geşbîn e. Ez dixwazim herime dersê û ez hevala hevalê xwe re herim û Sûrî xweş bê em herin wad'ê wê dê xweş bê. Bavê me hat me ciyan bin, birayê me hemî me rakin deynin me bin dekin ji derve tînin. Gelek zehmet e. Em giran bîne nikarin me hîdî. Me divê em derkevin qene ev jî biçekî mirtah bin. Ev pênc xwişk û bira ji 700 xwedî pêwistiyên taybet li gor amarên ne fermî li Kempa Domîz qeydkirî ne. Her kesê ku jiyana xwe bêhevî bibe, karibe bin vî konê han, bibîne çawa xêzaneke, piraniya wa xwedî pêwistiyên taybet in, her dengê jiyanê li ba wa yê bilind e. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.